Botan Hoşê ji bajarê Amûdê endama Komîteya Wêşeya Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî ev teqrîben 5 sal ez derbasî karê wêjeyê bûme. Ew bil ehra min beşê ê çûryoka ji xwe re girt û ez bêhtir min tê de lêkolîn kir û wek astekê min dixwest ez ji xwe re tê de bibînim. Bi rastî min jî ew ew kar kir û yanî ez bêjim 5-6 sal çêbûye. Pirtûk bi rastî min ê çapkirî yanî wek çîrok yek heye bes hevbeş e bi hin hevalan re çêkiriye lê pirtûkên me nî din jî ê cuda hinek ê bîranîna wan hene. Ji bo nivîsê bi rastî ew hezkirinek jê lazim e yanî dema ku hezkirin tune bi çi qeysî tu bêjî wela îlham hebî ya tune bi ku nikaribe. Ji xeynî hezkirin û îlhamê jî zanebûn jî yan jî perwerde yan jî Xwendina bêhtir ku li ser beşê ku tu bixwaz tê de beşdar bibî yan bêhtirî xwe li ser kûr bibe, xwendin jê lazim e û pê re jî kûrbûn ew lazim e. Yanî ez bêjim ev ser çend sala mehrecan çêdibin li ser gelek mehrecana ji xwe na ya jinê tenê jî ya mehrecana Osman Sebrî jî heye a wêjeyê em beşdarî wê jî dibin. Gelek carî jî meselen kar ji me tê xwestin derfeta a tevlîbûnê jî dest me nakeve bi rastî. Ve mehrecanan hene ev çend sal em tevlî dibin. Navê çîroka min jî em li kur in. Ew çîroka ya hinekî li ser dayîkekê bû. Koçberê serê kaniyê bû bi rastî. Ew dayîka hanê beriya çend sala wek nexweşiyekê li mejiyê wê xistiye fiqdan zakire pêr çêdibû. Ca dema koçber bûn hatin Qamişlo her sibeha ku ji xew radibû digotin em li kur in. Ve malbat wek ev gotina hanê jî timî di mêjiya wan de bûn û dayîk wê her sibeh rabû ji wan bêje em li ku ne. Ev malbat him derdê xwe ji bîr nedikirin, koçberiya xwe ji bîr nedikirin, êşa xwe ji bîr nedikirin. Pê re pê re jî her her sibe her sibe her sibe ev dayîka hanê êşa koçberiyê, êşa serê kanê ji niv de nû çêdikir. Ve min ser vê çîrokê nivîsand, çîrokeke waqeî ye ew bi xwe, çîrokeke rastînî ye. Hezirkirina çîrokê bi rastî yanî wek endama komîtê hinekî karê me zêde bû jî. Ez bêjim wela eno min ez bi meha min heziriya wê dikir na ez ê ne rast bêjim. Ji ber ev çîrok yanî bi rastî ew bi xwe çîrok dema ku fikre hat divê di vê fikrê eynê doxtê wê de binivîsîne. Helbetê mero lê vedigere helbetê mero cana yanî Zêdebûn, kêmbûn jê re çêdike bes di demeke kin de min ev çîrok nivîsand. Min temenî dikir eno demek bêhtir jî zêdetir hebaya belkî karîbû çîroka xwe baştir jî bikire. Ez gelekî kêfxweş im ku yanî kêfxweşiya min ne ku eno ez derketim ser asta siyana kêfxweşiya min bêhtirî xwe eno ez tevlî mehrecana jinê dibim. Ev çend sal em tevlî dibin yanî. Ast yan jî ew serkeftina a ku em bêjin a ew serkeftina ku ji me re a gelekî girîng in û em tevlî mehrecaneke mehrecana jinê bi taybet dibin.